Gotinek rast xeter û tehlûkelî ez ê bêjim birayê min ê bibe qumbelekê di nava TikTokê de were peqandin. Taybetî ê ku ji me aciz û kêfa wan ji min nayê ê vê gotinê li me tim û daîm li min û hênceta û mehna bin û bi Qehreman Êzîdî ev tişt gotiye. Qehreman Êzîdî heger vîdeoyek çêkir gotinê got kefîlê gotinê xwe û zanê çi dibêje. Gelek cara tê guhê me navê Kurd û Kurdistan. Kurd û Kurdistan çi ye birayê min? Dîrokê de tiştek ne navê Kurd û Kurdistan. Û axek ne ne navê Kurd û Kurdistan. Qurbana çavê xwe. Û tu mane ji navê Kurdîtiyê re ne. Û tu mane ji navê Kurdistanê jî re nine. Û tu sînor nine bi navê Kurdistan gom henekê xwe bi xwe dikin. Here bi hezarê sala here li wê axê binêre li wê dîrokê binêre heger te kevirik, te tiştik, zimbolik bi navê Kurdistanê di wê axê de dît, Ne rast e birayê min û nabînin jî li wê axê de. Çima Sûrî bi hezarê sala Sûrî ya Suryaniya ya navê kirin Sûrî? Ev navê halo li wan kirin. Filestîn ya Filestaniya bû navê kirin Filestîn. Istenbol heta niha jî navê dibêjin Istenbol navê Konstantîniya ya. Yanî nav winda nabin. Lê navê Kurdistanê we ji ku dê aniya û Kurd we ji ku dê aniya? Ev gotina ku we xelkê li we kirî û we li ser xwe qebûl kirî bi rastî ez şaşîtîk mezin dibînim. Tiştek nine bi navê Kurdistan û bi navê Kurd û heta bi navê Êzîdxan jî nine. Çima ez bê navê Êzîdxan nine? Êzîdxan jî ji xwe navkî nû e birayê min. Lê ez ê vê gotinê bêjim, Te ew kurd û mirdê ku bi destê Osmaniya û bi destê Ereba û bi destê Ecema digirtin, tim û daîm şerê hebûna xwe û bav û kalê xwe dikirin, te êciz nebin. Te nebe wela qehreman hatiya ji Kurdistanê bikê Êzîdxan. Na. Em qewmê Arî ne, qewmê Mîdî ne, qewmê Ezdayî ne. Ezdayî yanî miletê xwedayî. Arî yanî miletê agir. Mîdî yanî miletê ronahiyê. Lê Kurd çi mana wê ye? Wek mesela Mam Celal gotî, Xwedê bikim canê wî li wê dinyayê pîroz bê, got Kurdistan hilm şuara, Kurdistan xewna helbestvan û şaira ye birayê min. Û tiştek ava nabê bi navê Kurdistan. Hûn serê xwe li hê taxin, hûn serê xwe li dîwar axin, hûn dinyayê xera bikin. Divê hûnî vî navî bixeyrînin, ji ber ku împeratoriya Mîdya bi hezarê sala heye. Navê Ariya bi hezarê sala heye û navê Azdaiya jî bi hezarê sala heye, tu li wê axê binêrê tê bi hezara neqş û dîrokê di a wê axê de bibînê bi va nava. Lê tişkî nabînê bi navê Kurdistan. Newe ji min re behsa dîrokê neka, got şêxek, malak ji min re rabûya rih dirêj û şaşik qirêj ji hatiye sewrek bi in û qaşo sewrek kurdî ne, sewrek îslamî dest pê kiriya û xwest Kurdistankê yan jî Îslamistankê ava bikê. Ji min re neke bê in û wî ji bona vê axê şer dikir. Na. Wî ne ji bona wê axê şer dikir, wî ji bona dînê xwe şer dikir. Ferqa wî ferqa Selahudîn el-Eyûbî ne. Silav û rêz ji bona her kesî bi rêz. Ê qebûl kê qebûl kê wê ku qebûl neke ber herê li dîroka xwe binêrê. Bê ma dîroka we çawa ne û navê we çi bû û kî bûn û kî ev nave li we kiriye. Leqed kerednahum île cîbal wek Umer bin Xetab gotî, Got me qeşitandine yan qeleandine çiya. Demek xweş û geş ji we re dixwazim.